Şehit Ömer'e! Şehit Ömer'e! Şehit Namerin! Şehit Ömer'e! Şehit Namerin! Şehit Ömer'e! Şehit Namerin! Emre! Hiyanet! کوردستان دەکەین، سەرخۆشی لە هەمومان دەکەین، سوپاسی خانەوادەکەی و هاوکات نوێنەرایەتی هەدەپە کە لەگەڵمانن و پەرلەمانتاری ئیلح لە باکووری کوردستان، پەرلەمانتاری دەم پارتی نەورۆز ئودونجو لەگەڵماندا، زەینەب ئودونجو. Ev êrîşî bi îxanetê çêbû. Her du hevalê me jin go ev sala sala ya bi çapemeniyê xebatê xwe dimeşênin, tiştê heqîqetê tênine ser ziman, li ser wa êrîş kirin bi îhanetê bi sîhaya hevalê me qetil kirin. Em vê îhanetê qebûl nakin. Çapemenî bi şer de jî gotinek heye, jin, zarok, ixtiyar û yê çapemeniyê nayêne qetilkirin, ber wa divekin go tiştê heqîqetê ji bo go binivîsênin. Ama îro Federa Kurdistan Başarê Sileymaniyê du hevalê jin hatine qetilkirin. Em we şermezar dikin û em dibêjin çapemenî azadî û dengê gelê Kurdistanê ye. Ji ber wê yekê jî em vê qetlîamê qebûl nakin, em we şermezar dikin. Û îro jî hevalê go li vê derê yê çapemeniyê yê go xwedî derketin rê hevalê xwe, em spasdarê wan e. Em ê Gulîstan Dara heval yê go cihê go dayîk bûye, em ê wê ji vê derê stênin, em ê wê bine Êlihê. Em spasdar in yê çapemeniyê de hevalê wê go pênûseyê li erdê nahêlin û doza heqîqetê her tim wê meşênin. Em spasdarê wan e. Em ê îro cenaze xwe bibine Batmanê, em ê cihê go jiyana xwe ji dayîk bûye, em ê wê bine wê derê û em ê xwedî hevalê xwe derkevin û hûn her hebin. Gelek spas ji we re.